Çemê Şemo aniye. Wala min şivê de ciniya min aniye vê derê. A min danî wî milê hewê de tavê da me sat vê derê. Xwe di pazar tu binî kes nayê vê de. Milê ji wê dikirin nasîbê me ne. Ne nahêlin em çi wê de. Dikandar nahêlin. Milatê herveyî ve jî gunda hatî bijî nedanin ber me. Yê me bila biçî yê he bila neçî. Wala me li vê cih xweş me re hebe em jî bazara xwe bikî tiştê xwe bidî. Tiştê xwe zehmetê xwe li bînî em tînî vê derê em înî ber va tava naçi tiştê me. Gelgê nayê vê derê. O dibe îsal dibe di cetê heye. Hemî jin cihê nû dixwaze ji we re hebe biçi tiştê xwe bifiroşe. Xwe dij gunda têm em jî avîka ji xwe diçênin, heywana xwe dikin, em tên îdara xwe li vê dê dikin. Zarokê xwe dirêkin mekteba îdara wa dikin em ji xwe re par par e, meydanoz e. Ji xwe re tiştê xwe tênin li vê dê difiroşin. Mastê me bi xwe ye, yeşîlika me ye, yê malê ye. Yê malê ye, tiştê me ne. Zehmetî di em vê de şewtin perritin heta yê vaye. Şewtin mam çi bikin mecbûrî em jî îdare xwe pê dikin. Belê welleh ne ji xwe ve ji nare çekî bî tê bîne milatê taplaçî hemî tê xwe têxine tê de. Rêya me teng tin cana rêya me nê werine vê derê jî. Lê baş e mane tê bîne bi holê ji mila ji pîreka re çêkiribî tine binê hemî taplaçî dikevine vê dê de rêya me teng dibê mam çi bêjin. Em illeh tiştê xwe erzan didin. Em ji me her belaş me vevê em erzan didin çi bikin. Hûn em jî didin em çi bikin em nika bibin malê careka dî em nika bên. Çon em ê çi din çêleka em ê çêlêkin. Xwedê got mal vê demê bidin heywanê xwe. Em dayik welê xweş em komî ji xwe re bixebitî de tî de îşkê ji xwe re bikî. Em mesela gelecekî ya zarokê xwe peyda bikî. Me ew divêj. Ma pîrek olarak gelek zor e. Hem vêdê û hem jî mal gelek zor derdikeve. Ev xwe şexsen tinê me. Ev xwe hem dezgeh hem mal her ku bi hev re yürütmüş dikim. Ji min re gelek zor tê. Carna mutewasitihî, carna ma yorgun dikeve. Mesela îro ez nexweş im jî tansiyon hastasî me, şeker hastasî me û mecbûr im vê îşê ji xwe re bikim jî. Me derek welî hûnik dive mesela pîrek olarak ji xwe re tê de bişixulî. Mecbûr dibin, em mecbûr te em kirîdar in, kiriya me giran dikin. Em mesela bijî xwe xanî ji me re kêm bikin giran dikin, hê bêhtir giran dikin. Xaniyê kevn e tê de niho mesela xaniyê me tê de kiriya min 15 milyar e. Em serê sibê şêv saet du nîvê siyê derdikeve em tê vê dê heta êvaran ber vê tavê qine em nanê xwe derêxê. Em bike heta ciga mala xwe pêk bînî, xwe xweyî bikî, xwe rêve bibî. Em vê dikê, em vê dixebitî, em ber vê tavê ti kes ji me re cê naçe. Heta êvaran ber vê tavê îşê me ev der e. Her roj zerara me li ber vê tave çi derkeve çi nederkeve em ber vê tavê em hema roja xwe pê diqedînî îro dibi sibe ev e. Me divê Me divê ji me re da belediya me cê golê honik xweş serê wê girtî çêke em ji pê xwe rêve bibî em feqîrî em ji ber nanê zarokê xwe tê vê dê.